Hunermendê Rojavayê Kurdistanê Nîhat Yûsif stranek folklorî Kurdî bi şêweyê vîdeoklîp nû kiriye û belav kiriye. Hunermendê genc yê bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê strana Heyran Jaro ya folklorî û navdar bi şêweyê vîdeoklîp nû kiriye û belav kiriye û kesên beşdarî di vê klîpê de kirine muzîkjen Dijwar Ebdula li ser muzîkê wênegirtin Nîdal Yûsif e ka em bi hev re parçekî ji klîpa wî bibînin û bibihîzin. Heyran wez gozelim gozel xayalim Weyla wezê bitana kirasekî û ketanê Wezê melhema li ser serê birînê xorta hawan û lawanê Xay.